Careke din roj baş bo hemû guhdar û şopînerên Radyo Bûyer FM beşê xwe yê hevpeyvîniyê em ê îro dest pê bikin. Wê mijara me li ser kirîn û firotina mobaylan be. Çi modelê nû derketine û buhayê kevin û nû her wisa pirsgirêkên firoşkaran. Mêvanê me wê birêz Fadî Seîd firoşkarê mobaylan li bajarê Qamişloyê. Siba û bi xêr be. Roj baş, birêz Fadî tu dengê me dibihîze? Belê roj baş. Roj baş careke din spas bo vê derfetê em dixwazin destpêkê bipirsin ji kengî ve hûn vî karî dikin? Belê destpêkê silavê me ji we re hene û ji hemû guhdarê Boyer FM re. Bo pirsa te mamoste ez 2006 ve vî karî dikim karê kiryarî û firotina mobaylata. Di vê dema hat me keza kare me raştê de berî kompanya Maktelê wekalek hebû reca têk me tê de kar dikir me cîhazê micemerek me tanî weke dibêjin ser ser şebeka Sûrî ew girêdayê Şamê bû û karê bêje yanî îro 16 salê me çêbû di vî karî de ev çar salê dawî ev Maktelê em kar dikin em firotinê dikin kiryariyê û çêkirina cîhaza û em bermecê jî dikin yanî em xidmeta xelkê dikin di vî karî de. Baş e. Me behsa karê firotin û kirîna mobaylan bikin karê we çawa ye? Belê ha pêşî ji milê kiryariyê re îro kiryarî çê dibe yani îstîrada cîhaza tê kirin ji rexê başûrê Kurdistanê bêhtir bi rastî. Li wir em cîhaz taban bêhtir ji rexê Sînê ji rexê Dubey tên besê me ya me weke dibêjin ya hidûdî başûr e. Diriya meabira re tu gotî bi heseb el usûl yanî. Em dikirin û em bela dikin di rojava de. Qismek ji me em bi karê bi cumlek dikin û qismek jî em fereq yanî ev bi nisbê ji kiryariyê re. Wekî dî firotinê jî em firotinê dikin yanî em ser mistewa karê min yanî ez em îro min xelkê li ber dixin yanî îro xwedê min cîhazekî difiroşin ew mobaylekî em dine wana kê em li ber dixin yanî em weke kefaleke dine wana kê gat teşxîlê meselan ji pê de امور هبن مثلا گرێدایê سو تصنيع ولو em ji wan re diguherin ew li firotin jî wilo çêdibe yanî. Behsa modelatên nû bikin çî nû daketiye? Mesela modelatê nû îro ez dixwazim behsa nû berî şoreşê û piştî şoreşê bi rastî çek texyîr kete vê çîrokê de bi îtîbar îro ev kevin dem vî karî dikin. Berî şoreşê carê mobaylê nih dat ketin bi rastî wext xwarin heta digihana milet li vê derê. Îro bi rê xweştir bûne bi rastî yanî karê me ne weke xêrî kar taderê hat vê şoreşê de ne. Bêhtir modelatê nû gihana ber destê xelkê îro bêhtir cihazê nû dadikeve digihin ber destê me yanî ev min dixwast vê nuqtê bê behs bikim yanî ji pê de mesela mobaylatê nû modelatê nû îro bi rastî her tişt derbas dibe ji me vê derê ka mobaylat Bêhtir cîhazê giran hene û sivik hene. Yani îro xelk ba me dikare bêje bi direnga têne dikare wa biqesimên. Yani qismekî jê mobayla tê giran dirajê de îro dikare bêje iPhone mesela Samsung, Xiaomi yani heqê xwe jî yani dikare bêje îro mesela iPhone bi zdara xwe nû 13 Pro Max mesela 12 Pro Max 11 Pro Max yani ji 1350 dolarî û dadikevê taban. Ji pê de Samsung hene ew jî gelkî derece sûka me de yanî maşiye gelekî ew jî S22 Ultra vê dawiyê da ket. Weke min gotî mamoste ev tiştê neh daymen yanî mucered ji wekaletê dadikevin li vir dikevin ev destê xelkê de yanî. Ji pê de cihazê sivik jî hene, mobaylatê sivik jî hene xelk qismek ji wana yanî mobaylatê sivik dirajinê da sînî ne exlebê wana wek Infinix hat mesela Tecno şerîkat Nadîne Oppo wana kê Avaya cihazê wana kê bi yanî erzan tên yanî dikare bêje ji 200 dolarî tu dikare dakevî heta 70 dolarî û 80 dolarî jî binhêtî hene bes nû muwasefatê wa wê siviktir bin ekîd yanî. Belê. Baş e. Bêhtirî xwe çi cûreyên mobaylan tê xwestin, çi enwa tên xwestin? Enwayê tên xwestin weke min ji te re niha me gotî eno mesela xelk îro yanî keza fîe ne yanî îro fîa kişê mesela me gotî te cihazê biha dixwaze ew bêhtir iPhone in Samsung bêhtir îro mesela bêhtir tê firotin ev ji bo bi nisbê cihazê giran re cihazê sivik îro mesela gelek tên mesela bîkûn mesela şoreşê de ne bi îtîbar peren ji ware ji derve tên mesela raştin meblexkî hatine cihazkî bikirin mesela. Heseb meblexê xwe basî teleba xwe dibînin yanî îro cîhaz heye cem te ji 70 80 dolarî dikare dest pêkê mobayl heta 1350 dolarî mesela iPhone te giran in û lo yanî dikare nabêje. Yanî bi giştî ji 70 dolarî hetanî 1200 dolarî li bazarê nirxê û bihayê mobaylan in. Belê îro ser gotî yanî îro cihazê mobayla te giran yanî ew bêhtir direkirê ser iPhone yanî tên min gotî her نوعekî mobayla te zibûniya bi rastî xas bi wan ewdî ne îstemal bikin belê belê vî belê û her gor li goro ku gotî zurfê xwe madî jî yanî îro mesela yekî bixwaze iPhone bikire û heqê pêr tune bê ekîd wê daxwaziya xwe biğeyrêne li vir em jî dikandar em wana li bîrewer dikin em wan li ber dixin yanî em muwasefata ji wan şerh dikin li gor pereyê wana kê ev ev ji te baş e ev ji te baş e hewlê. Baş e ev mobaylên tên devera me birêz Fadî gelo orjînal in eslî ne yan jî qelp in teqlîd in? Ew bêhtir mobayla tê tên rexê me orjînal in rastî ê baş in yanî bo yanî serê şawê kêmtir e bi rastî bêhtir tadayê tune ye bêhtir bes ew jî bi perê bêhtir e yanî. Lê lê nefs el weqt de jî ê teqlîd jî tên rastî ke birîne de kopî yanî ew jî jev têne naskirin taban ew jev têne naskirin îro belê jev têne naskirin îro wextê ku mesela îro wextê xelk derbas bibine dikandara cem dikandara îro bixwazin mobaylekî bikirin ferq di muwasefata de wê hebe yanî yani mesela îro cihazê orjînal cihaz الفلاني مثلا îro kamîraya nake 48 wextê orjînal bê wextê dibe kopî مثلا kamîraya mesela bibe 10 مثلا îro zakîra xwe daxilî مثلا mîmoriyê xwe مثلا بيكون جهازي اورجينال يورو مثلا 256 نفسها موبايل كوبي اور تقليد جي مثلا بيكون ذاكره خو 64 مثلا فاز دبينم من يعني شيرتان مش ملت رأي روختك وبخوا داك موبايلك بكري واجب ناس بكي يعني ئیرۆ پچەکی پێشکەتن کەتیە مەسەلا سۆشیال میدیا یعنی بەلێ. ئەو گوگل مەسەلەن دەرباس بن گوگل کارن پچەک مواصفاتە فکرە مواصفاتە بستێنن و دوورە دەرباس بنە دکانە و کاربن یعنی بێگۆ وەرە خاپاندن یعنی. بەلێ. باشە گازن هەنە برێز فادی کو جوداهیان فەرق di navbera her dikanekê de û dikanekê de heye di alî firotinê de ev ji ber çi wisa ye? Belê mamosta ev di vî milî de îro dikandarin hene bi imkaniyatê xwe yê bi gotî pere maliya xwe meselen qewîn in karin hejmarekî mezin ji cîhaza bikirin meselen ne weke ku îro meselen dikandarek herê 10 cîhaza bikirê ji weke dibêjin ji mesder yanî فwê ser divê di vî rexî de muxtelif bê bi rastî yanî îro ev tişt teakisê ser zibûn jî ekîd yanî îro tu dibîne mîsalekî didime te cîhazek îro meselen smart sitê meselen Tu dibînî li dikanekê bi 84 ye, li dikanekê bi 85 ye, li dikanekê bi 88 ye meselen. Ev ne nedisekinî ser bes ino ev dikan bihatir ji dikana dî difiroşê na. Ev na disekinî ser kiryariya dikanê bi xwe jî ji cîhaz re yani. Îro ê ku bi hejmarê gelek dikirê ekîd wê sereke baştir bibînê ji ê ku hejmarê hindik dikirê yani. Ew ez dikarim bêjim te jî tiştekî dî mesela miabir jî yani ew jî dora xwe dilîzin bi rastî yani. Di hemû bajara de û di hemû welata de tiştek heye navê nake ino cîhaz bi terîqek ne şer'î derbas dibin ew jî erzantir derbas dibin ew jî qîmeta wî cîhazî wê erzantir bê ji qîmeta cîhazê îro biriya mabirê re nîzamî derbas bê ew jî diekisê li ser zibûn û ser dikanê bi rastî ferqa serî de. Belê. Baş e em behsa telîfonê kevin jî bikin. Carê dema ku mobayl yan telîfonê hin welatiyan winda dibûn yan jî dihatin dizîn rêya xwe bi dikanên we dixistin. Hin dikarin hûn yan hûn wekî xwediyê dikandarên firoşkarên mobaylan çi dikarin alîkariyê van kesan re bikin? Xwediyê min di vî milî de şîreta min pêşî ji xelkê re yanî îro tiştek heye navê nake kertona mobayl yanî xîlafê mobaylî derve yanî nemarek ser heye gotî reqma cîhaz serî heye yanî ew reqma hinekî wê fêdê bide wa gelkî lahiqen meselen ew dûv re fî hal Xwedineke cîhaz were dizîn meselen têne ba me di vê halê de xelk têne ba me dibêjin cîhazê me hatine dizîn em jî dirajin wê kertonê ji wastî ram dikin em wê reqemê jê dirajinê de em wê reqemê bela dikin diriya grûpek ba me heye ya saziya me mobaylata ye ew sazî em Yani dikare bêje mehelatê dikandarê Rojava yani gonib hemî bê bi qismê gelek jî em hemî tê de ne yani fa ew cihazê ku hatiye dizîn mucerred hate ba me. Em dibînin em elmetî saziyê dikin yanî ev wilo em karin alîkarî bar dikin û bi rengekî dî jî em karin alîkariyê bar bikin em dikin yanî em wa dişênin rexê bi rastî mehkema dewletê jî yanî li wir jî reqema wa ji wa distênin û fî hal mesela ev cihazê hate dizîn xeteke sîretê mesela bikevê te îtîbar girêdayê dewletê ya tê xuyakirin bi ew jî mutabeyê dikin bi kesê ku mobaylî hetê dizîn re û digihên wan bi rastî. Baş em vê jî bipirsin birêz Fadî gelo sendîk yan neqabak yan îtîhad yan saziyek rêveberiya xweser heye ku karê we dişopîne mutabeet dike û karê we çawa dişopîne xalên sereke çi ne? Belê heye akîd saziyek heye dama saziya mobaylata ye taban girêdayê girêdayê xurfa tîcara ye girêdayê îdara zatî ye. Ew karê wêna em ça bêjme te ew tensîqê dike bêhtir dibêne dikana xwe bi xwe de û nefs bi rengekî dî jî tensîqê dike dibêne dikandar û xelkê de yanî şekawîn hebin umûrin hebin meselen cîhazin hebin hatibine dizîn meselen divegerine wana ke yanî ez dikarim bêjim te wê yanî tişekî wilo heye ba me yanî em tewaselê bi wan re dikin bi şekil dewrî yanî carê em belê. Baş e. Xelk zêde newêrin telîfonê xwe bînin re xwe, ditirsin ku tiştên wan yê taybet werin vekirin. Gelo ev tişt heye û çi çêdibe li nav dikandaran em bibêjin yan li nav dikanan? Bi rastî ev mesela yanî ev mesela hinekî heye bi rastî û ji heqê milet e jî bi îtîbar ev tişt çê dibe yanî bes bêhtir milet berê xwe yanî êm şîreta me berê xwe bidin dikandarê ku behweriya wa pê hebe ev dereca yekê yanî ji pê de êm em çi dikin yanî em em heta ji me tê em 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 xelkê direyhênin yanî ji vê rexê ve em dibêjin wana kê em pêşiya wana cîhazê wana em divekin em zebitênin em çê dikin siyoan çêkirin bê siyoan bermece bê yanî em wana kê direyhênin em wana kê dihêlin ku ne tirs ba wa tune be yanî û ev şîretan bi ji ware jî guherin ey dikaneke yanî ber ser cîhazê xwe sekinî bin baş e û here cem dikaneke ku yanî baweriya wa bo hebe wê baştir be yanî ev tişt heye bi rastî belê. Heger mobaylek hat û xwestin ku hûn agahiyê yan malûmatê wê mobaylê yê berê vegerîn û hûn vî karî dikin û li ser çi esasî heger acizî tune be hûn vê baş ji me re zelal bikin. Belê wela xwe ev ev karê hanê tê kirin yanî û em dikin vî karî ekîd. Bo ku yanî ne em ne dayîmen her kesê ku tê dawa vê vê daxwazî ji me dike weke dibêjin yanî bi nebaşbûn yanî gelek jê hene dawa dîkûn felen tadel wa hatiye gelek jî hene meselen zikreyat nawa hene çûne meselen vî tiştî jî em heta ji me tê em çawa bêjim me tê em bi isbatat yanî em dibin belkî dem cîhazê wa ye ne wa ye gelek gelek cara jî em tensîqê bi saziyê re dikin bi saziya me mobaylata re meselen pelgekê bêne ji saziyê ji bo em karibin em fêdê bidine te di vî warî de meselen hewlo çê dibe yanî. Baş e, pirsa dawî hûn çi şîretê li welatiyan dikin çaxa ku werin mobaylekî nû bikirin yan yê kevin bifiroşin? Bi rastî şîret ekîd wê hebin îro yanî em di sûkê de îro yanî ev 16 salê me em di vî karî de ne yanî gelek çîrok ekîd ser serê me re çûne bêhtir ji bo mesela em karin bixine di şaxivî so vê vê şîreta ha mesela ew şî kiryariya cîhazê kevin kiryariya cîhazê kevin em di em divin îro wextê ku kesek herê cîhazkî bikirê pêşî naskê daxwaziya wî çi ye bikevê înternetê de bikevê naskê muwasefatê cîhazê dixwazê ji bo ew şî newê xapandin jî û tanî jî tanî jî alîkariyê bîkûn bi bi dikandar re jî dike ji bo wekî yanî çawa bêjim te tesahulî çê bibe yanî dikiriya mesela kiryariyê yanî û mesela mesela cîhazê kevin jî ew jî yanî îro ez ez dibînim gerek îro doxtê cîhaz were firotin ew cîhazê kevin jî pêşî belkî belkî din nû xelk nû cîhazê me melefatê me jê çûne pêşî ji bo ew cîhaz wê herê desteyekî dîn û pêşî jî yanî mesela di serê de jî yanî wê baş bê carê mesela dikanekê du wasiye mesela ji bo karibin sera mobaylê xwe nas dikin ku difiroşin yanî ji bo du de jî newna xapandin û bêhtir cihê behweriyê hene herekî û teamulê bi dikanekê re dike cihê behweriyê jê re wê jê re baştir bê kiryarî firotinê de ji bo navê xapandin yanî. Belê. Zor spas Rêza Fadî Seîd hûn bixwazin win tiştekî lê zêde bikin gotinek dawî fermo. Belê wala ez jî ez jî gelkî kêfxweş bûm mamosta û ez jî bi hêvî me ku me fêdek dabê vê xelkê yanî û. Spasiya we jî em dikin. Bi rastî pirseke min hebû me gerek em di nîva heleqê de min kiriba ser mesela daxwaziya me û daxwaziya viqas dikandara îro em gazin ji ji weke dibêjin yanî ji hîrasê û ji parastina yanî dikana em dikin yanî îro ez kesek jî ez dirajime ez dirajime îro mobaylatê xwe ez êvara ez dirajime de dibime cihekî ku ez zanibim em weke dibêje ez newêrim ez dikanê te bihêlim û nefs şî ez sibehê bi xwe re tênim em bi ezabekî te de dibînin bi rastî. Min diva wilo cihatê muxtes karîbana vê vî mewzayê ji me re mualece kin. Ez dengê xwe digihênime saziyê jî bo vê çîrokê û digihênime çikî karibe alîkarî bi me re jî bike ji bo em jî karibin bi mertehî kar bikin û em karibin em fêdekê bidine milet yanî û sata xweş. Wa gelo ev mijar bi saziyê re gengeşe nekiriye ev mijara ku te anî ser ziman? Belê mamoste me bi rastî me me daye standiye di vê vî warî de bes ez de tiştek bi rastî me nedîtiye yanî ser erdê yanî yek ya rastiyê bêje gelek helatê diziyê çêbûn sûka me de gelek jê yanî darîçav çêbûn gelek gelek teadel gelek hat qismek ji wan agê vegerand man saeta we xweş Diviya gotî cîhatê emnî danî û qismek jê nevegeran jî yanî fehim em di vê tirsê de ne niha bi rastî. Yanî ha me em ti helûlane me nedîtine li ber xwe ku em karibin ji vê tirsê em derbas bikin em derbas bibin ji vê tirsa hinekî em karibin em karê xwe bikin mertehî bêhtir yanî. Zor spas firoşkarê mobaylan birêz Fadî Seîd bo van agahiyên ku me ji we stendin bimîne di xêr û xweşiyê de. Guhdar û temaşevanên me em berdewam dikin lê piştî vê navbera kurt.